Bi kesayeta hemû şehîdên meha Eylûlê de em hemû şehîda bîr tînin, bejna xwe li ber we tayînin û şopdarê rêya we bin, ser vê esasî em soza xwe nû dikin. Rastî wek hûn jî dizanin ev e 2017 niha ve her tim êrîş weke wargeh, êrîşên dewleta Tirk û yê ku hevkarên wê li ser wargeha me berdewam in. Her çiqasî em bêjin wek em bin sêya navnetewî de bin û heman demê de em dibêjin em bin parastina hikûmeta Îraqê de, dewleta Îraqê de jî bin, lê mixabin roj bi roj diçi ku em dibînin ku êrîşên ku li ser me hîn pitir dijwar dibin û hîn pitir berdewam in jî. Lê em em vêya jî baş dizanin êrîşên ku li ser me heman demê de dixwazin ku vîna me, îrada me tune bikin. Û tecrîta ku li ser Rêbertiya me jî niha tê girankirin jî dixwazin ji xwe şexsê Rêbertî de gelê Kurd tune bikin. Dixwazin gelê Kurdê ku xwe rêxistin kirî, fikr û ramanê Rêber Apo xwe perwerde kirî û xwe rêve dibi, taybet jî armanca ew e ku vîna wa dest bêxin yanî vîna wa tune bikin. Yanî êrişên ku niha li ser me jî tê meşandin yanî sedemê yekem jî ew e. Her çiqasî em bêjin wek hemû cîhan jî dizane wargeha me wargehek ya siyasî ya penaberan e û dizanin ji ku dema ku em koçberî va derê ji birîne em ser çi esasî koçber ji birîne ji ber ku em ji bo nasnama xwe, ji bo çanda xwe, ji bo zimanê xwe û ji ber nasnama xwe ku siyasî em koçberî vê derê bûyîne. Yanî ne tenê weke koçberî ye ku an ji bo tenê bo jiyana xwe berdewamkirin em koçberî va dera birîne. Ser vê esasî jî her tim mesela me ji xwe yanî ser vê esasî em jiyana xwe din meşandin. Tenê hemû cîhan jî dizane mesela gelê ku sivîl Yanî li vê derê de em jiyan dikin. Hem em ji parastina xwe berpirsyarî, hem em jiyana xwe rojane berpirsyarî. Her ku ji karê rêxistinî de jî yanî em hemû weke civak, weke gel xwe rêve dibîn. Lê mixabin tişta ku em cîhanê bixwazin bidin fêmkirin ji yanî çiqasî li ber çavê wan ji bi çiqasî her tim li gel me nava têkiliyan de jî bin yanî îkna nabin ku em bikaribin wisa xwe rêve bibin û ser vê esasî xwe bidin meşandin. Bi her tim îdayê ku bi ne rast dibêjin ku mesela wek rêxistin nav hewe de ye, weke mesela tenê vê derê weke cihê ku gerîla tê de jiyan dikin yanî ser vê esasî her tim mesela guman in û vê dixwazin cîhanê bidin fêmkirin. Ema yanî Ti şêweyî li vê derê ku tişta ku ew dizanin rast e, em li ser fikr û ramanê we, li ser doza we hatîne vê derê. Ji ber ku em azadiya xwe, em hebûna xwe jî yanî hebûna we de dibînin. Lê belê ti şêweyî wek tê zanîn jî niha yanî nav me de cih nagirin. Mixabin heyeta we jî wê kêliyan de yanî nav me de digeriya. Dîtin ku serêşmêra ku tat kirin jî yanî rewşa ku vê wargehê yanî li berçav bî dîtin ku zarok, jin, extiyar tê de jiyan dikin. Lê ruxmê wê jî yanî lêdan dîsa ya çêbî. Lêdan ji derik wisa çêbî ku dera ku mesela vê pêvajoyê de ewqasî pêvajoya ku nava gergeşe û aloziyên ku Rojhilata Navîn de Ew dayikên cihê we dayikan e ku ew dayikên ku destê xwe dirêjî aşîtiyê dikin, dibêjin ku bila hêdî dewletên desthilatdar yê ku xwe li ser xwîna zarokên me, xwe li ser gelê me din jiyankirin, bila hêdî bisekinin, destê xwe dirêjî aşîtiyê kirîne, yanî li cihê we hatiye bombabarankirin. Her lêdana ku tê kirin ji ber ku li vê derê wargehek mesela ya jiyanî ye, Zarok ji têde dî jiyan dikin, yanî her de çi ku derûniya ku zarokê li vê derê de jiyan ji dikin, yanî çi xeteriyê ji ber ku yanî bi rojane bi mahane ji mesela bombabaran çêbit û bixwazî nexwazî ew zarokên ku vê wargehê de jiyan dikin ji lê bandor dibi. Ten ev bûyerên ku başûr de diqewimin ji em hemû ji dizanin bi rêya têkiliya QDP yanî ya tirkan e. Anlaşmayên ku nava ser gelê kurd ser Şerê biratiyê tê meşandin ser vê esasî zaten ev lêdan ji hemû çêdibe. Taybet ji dema ku em berê xwe bidin wargehê jî em bi rojane jî em dibînin ku em şerê taybet re rû bi rû bîne li ser ciwanê me destdirêjî li hem ciwanê me tên hem jinê me tên hem wargeha me tên. Ev jî em dizanin ku yanî hevkariya wek me dayî diyarkirin ji ji ber ku em niha yanî axa Iraqê de em jiyan dikin bi têkiliya KDP û heman demê de jî ya ku niha dibêje em hewa diparêzin jî diyar e ku yanî dewleta Iraqê ji têkiliya xwe nav de heye. Yanî wek sêguşegê her sê birîne yê ku himberî mesela taybet ji himberî wargeha me şerek taybet dimeşandin. Çi bibe bila bibe mesela em dibînin ku her çiqasî şerê taybet wargeha me de tê meşandin ji dibînin ku nagihên armanca xwe. Wî demî jî yanî serî bi lêdanê wisa qirêj dike. Rixmê ku di mafê mirova dibêje em mafê mirova diparêzin. Netewên Yekmûyî ku dibêjin bin penaberên siyasî bin siyana me dejge lê dîsa jî ev lêdan tiştê dibin tenê ne wargeha Mexmûr. Dema ku îro em berê xwe didin yanî Başûrê Kurdistanê axa Başûrê Kurdistanê hemî aliyê dewleta Tirk ve zaten hatiye dagirkirin. Tenê tenê ji ser berjewendiyê şerê berjewendiyê taybet ji Başûrê Iraqê de yanî pêş ketiye û xwe din meşandin. Her em bangawazî li hemû gelê Başûr dikin, axa Kurdistanê em xwedî derbikevin, tenê ne wargeha Mexmûr vê derê de jiyan dike. Armanca tenê ne gelê Kurdê ku tenê Rêbertî re azadî xwe Rêbertî de dibînin, hemû gelê Kurdê ku her derî de jiyan dikin, cîhanê de ji diyan jiyan dikin, armanca ew e ku wî gelî tune bike, ser nasnama wî gelî xwe fînanse bike. Bila em ji vêya baş bizanin, heya ku Em hemû destê hevdû negirin, em hemû nebin yek, em hemû gelê xwe, vîna xwe xwedî nederbikevin. Tişta ku em jiyan dikin, em ê rojane jî dîsa jiyan bikin, em ê rê rû bi rû bimînin. Wek bangawazî jî em dibêjin ku yê ku dibêjin em li wargeha Mexmûr xwedî derdikevin bila erka xwe rabin, bila ku ev lêdanên ku rûyê qirêj û destên qirêj nêv de hêdî li ser wargeha me neçêbi. Û heger nekarin ji parastina me bikin, bila bi şeklekî berçav bêjin ku çi şêweyî hêdî parastina hewe nakin, de ku em ji bizanin hêdî, yanî em ji pişta xwe li ti kesê germ nekin. Ji xwe wek tê zanîn ji tinê dema ku her çiqasî dibêjin em hewe diparêzin ji heger mesela alanê xwe yê esmanî ji dewleta Tirk re nevekin, bi rojane firokeyên Dewleta Tirk ser esmanê wan re neçin û neyên, yanî ev bûyerê wisa jî naçêbin. Em hem dewleta Tirk hem jî yê ku hevkariya wê dike, yê ku rê dide rojane em va bûyerên ku em jiyan dikin re em rû bi rû dimînin, em şermezar dikî, em dibêjîn ku heya ku Kurd destê xwe ji xwîna Kurda nekêşe, çi şêweyî Em wek Kurd yanî sekna me yê nebe em ê himberî we tekoşîn û berxwedana xwe yanî berdewam bikin. Çi şêweyî gelê Kurd ji vîna xwe û vîna xwe yanî nahêle, ji vîna xwe xwe nadin paş yanî yê her tim yanî şopdarî vê dozê bin, yê her tim li bo nasnama xwe ji bo hebûna xwe nava lêgerîna de bin.